الحديث الأربعون عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. Ji Ebdullahê kurê Umerî Xwedê ji razî bitin dibêjit pêxemberî silav lê bin milê min girt û got tu di dinyayê de wekî mirovê xerîb yan yê rêving be. Û Ebdullahê kurê Umerî digot eger li te bû êvar tu li hîviya spêdê nebe û eger li te bû spêde tu li hîviya êvarî nebe û tu demê saxlemiya xwe berî nisaxiyê ji dest neke û demê jiyê xwe berî mirina xwe. Buxarî vediguhêzit. Ev hedîse binaxeyet mesela zuhda di dinyayê de û ku mirov dilê xwe nebete dinyayê û xwe pê piştrast neket. Çunkî gelek kes hene viyana dinyayê dilê wan ed êxte davêt xwe û wan ji çûna ber bi Xwedê ve gîro diket yan lê vediket. Pêxember silav lê bin ed vê gotina xwe de rêkê bo me aşkera diketin rêka derbasbûna ji vê dinyayê bi selametî. Got eger te bivêtin bi selametî ji vê dinyayê derkevî tu wekî mirovê xerîb be yan jî wekî mirovê rêving û peyva yan li vêrê nebû gomanê ye belkî ew bû hilbijartin û ev serkeftinê ye. Ed bêjit ed dinyayê de wekî mirovê xerîb be û em dizanîn mirovê xerîb eger çend li cihekê xweş jî bitin ew yê rehet nabit. Çunkî ew yê li cihekî wî kesê xwe lê nîne lew ed nefsa xwe de şikestiye û rengekê tirsê li nik heye. Belê çunkî mirovê xerîb jî ed bit hindek cara li welatê xurbetê akincî bibit û hizir biket ew bû xudan cih pêxemberî silav lê bin mesele pitir berib pêş ve biro got yan jî ji vê jî çêtir tu wekî mirovê rêving be. Rêving ew ê tu cihekî re diborit da qesta welatê xwe biket eger ew cih çend yê xwe jî bitin xweşiyeka durist û timam pê nabet. Çunkî ew dizanitin ev xweşiyeya berwext e. û piştî Ebdullahê kurê Umerî ev hedîse bû me vegêray wî jî şîretek li me kir û got hizir neke dinya mala te ye tu rêvingî her demekî çaverê be tu bû wexerê bêye gazîkirin lew gava tu gehiştiye spêdê li hîviya êvarî nebe û gava li te bû êvar jî tu li hîviya spêdê nebe. û heta tu peşêman nebî demê tu bû wexerê bêye gazîkirin tu demê xwe baş îstixlal bike û nehêle tiştek jê bêfayde ji dest te derkevit. Demê tu yê saxlem karî bike çunkî tu nizanî belkî demekî bi ser te de bêtin dilê te biçte karî belê tu yê nisax bî vêca tu neşê çi bikey û hindî tu di jiyanê de bî demê xwe zeê neke çunkî gava mirin gehişte te êdî te çi delîve nabin tu karekê dî bikey vêca ew ebdê Xwedê xêrewî viya bit ew ê ji xefletê hişyar dibit û dinyayê bi xwe dikete cihê çandina tovê axretê. Mifayet hedîsê. Ev hedîse berê me tidete zuhda ti dinyayê de û ku ew e rêka rizgarbûna bi selamet. Du, ew ê bivêt ji dinyayê bête parastin divêt xwe ti dinyayê de wisa hesêb biketin ku kesekê xerîb e yan rêving e. Sê, edvêt mirov hişyarî demê xwe bit û wî ji qesta zeê neket. Çunkî dem di destê mirovî de wekî qalibê befrê ye, hêdî hêdî diheliyêt bêyî mirov pê bihesiyêt. Hema hind dibînit ew xilas û çi jê nema.